Belê bînerên me, me xwest zêdetir li ser Kongreya Neteweyî ya Rojavayê Kurdistanê agahiyan werbigirin. Nûçegihana me Cûdî Elî li gel me bi riya telefûnê amade ye. Cûdî, silav ji bo we. Ez dixwazim zêdetir wekî ku we şopand şandeya Dem Partî ku serdana Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser kir. Her wekî dema ku we serdan pêk anî têkildarî Sibe konferansa ku wê were lidarxistin, gelo we çi agahî bi derxistin, zêdetirî xwe partiyên ku werin ta ku beşdar bibin wê kî bin? Kerem bike. Belê hebûn êvara te û hemû temaşevana xweş be. Ji xwe sibê konferansa kurdî ku her kes li bendê bû ku gavekî dîrokî îro tê avîtine ber bi yekrêziyê ve. Her kes li benda wê yekê ye. Ji xwe sibê 26 mehê hatiye diyarkirin wê konferans li bajarê Qamişlo wê were lidarxistin. Ji xwe li hola Azadî ya li baxçeyê Azadî ya li bajarê Qamişlo were lidarxistin. Ha ji xwe ew hol têye amadekirin. Mirov dikare bêje ji xwe duh êvarî şandeya Dem Partiyê gihiştin Bakur Rojhilat Sûriyê bi taybet bajarê Qamişlo. Şande ji pênc kesa pêk tê. Bi taybet ji hevserokên Partiya Herêma Demokratîk DBP Keskîn Baydir her wiha endamê Lijneya Rêveber a Dem Partiyê Serhat Eren, parlamenterên Dem Partiyê Salîhe Aydeniz, Gulçan Kaçmaz û Mehmet Kaçmaz pêk tê. Doh ji xwe ew gihiştin. Îro jî gelek serdanên wan hebû. Yek ji wan jî serdana daîreya têkiliyên derve ya Rêveberiya Xweser kirin û ji aliyê hevseroka daîreyê ve ji aliyê Îlham Ehmed ve hate pêşwazîkirin. Hevdîtin pêk hatin. Ji xwe ez vê jî bêjim derbarê konferansa ku sibê were lidarxistin li kêleka şandeya Dem Partiyê ji xwe ji nûnerên PDKê serokê nûnerên serokê PDKê Hemîd Derbendî jî wê amade be her wiha hevseroka KNKê Zeyneb Murad jî wê amade be. Belê hebûn li gorî çavkaniyên me taybet çavkaniyên ku me bi dest xistine şandeyek ji YNKê jî tê lê ev şande heta niha hîn negihişte Rojavayê Kurdistanê. Ew şande jî şandeyekê nîştîmanî ya Kurdistanê ye. Ji kesên Emîn Baba Şêx hevserokê biborîne serokê şandeyê pêk tê. Her wiha Salar ji endamê fermandariyê û têkiliyên yên Kurdistanî ji pêk tê. Her wiha Rêbaz Ezîzî ji endamê ofîsa têkiliyan ji wê şandeya YNKê pêk tê. Lê heta niha me gotiye ev şande negihiştiye vê deverê. Belê. Bi vî awayî ye ji xwe Cûdî. Belê. Mirov dikare bije konferans sibê bê saet dehan de dest pê bike. Baş e. Baş e Cûdî ez dixwazim wê jî bizanibim. Li gorî ku we bi Him yên partiyên kurdî yên herêmê berpirsyarên vê derê xebatê ku heta vê geliyê rê ve diçê çawa ye? Yanî heta vê derê tiştekî kêmasî yan jî tu pirsgirêk hene gelo? Yanî her tişt temam bûye? Belê yanî ji xwe hevalên me jî vê sibê de bi şandeyê re ne. Bêhtir şande dixwaze yanî armanca hatiye vir rast e tevlî konferansê be lê armanca wê yekemîn jî ew e ku banga aştiyê û demokratîk ya Rêber Apo ku bang kiriye bi wê armancê jî hatiye ji ber vê yekê serdana gelek deveran dike. Mirov dikare bêje heta niha astengî derneketine. Yanî tê payîn ku hemû partiyên li Rojavayê Kurdistanê sibê li hevdu bicivin beşdarî vê konferansê bibin. Ji ber ku konferansekî girîng e ji bo yekrêziyê ji xwe konferans me got wê saet dehan de dest pê bike. Wê mêvan xêrhatina wan were kirin. Di heman demê de axaftina yekemîn wê ferman ji aliyê fermandarê giştî yê Qesedê ji aliyê Mezlûm Ebdî ve were kirin. Piştî axaftina jî ji xwe wê mêvan li ser mijarên nerîn û nirxandinên xwe bidine. Her wiha peyamên ku ji konferansê re werin pîrozbahiyên werin wê werin xwendin û piştî wê êdî ev ji ragihandinê re tê girtin. Ji xwe ez vê jî bêjim. Yanî mirov dikare bêje zêdetirî 60 saziyên ragihandinê ku derdora 200 rojnamevan in wê di konferansê de hazir bibin û bişopînin. Bi vî awayî ji xwe piştî ku êdî têkevin naveroka konferansê êdî wê ji ragihandinê re were girtin. Dîsa jî di herikîna konferansê de wê li ser reşnivîsa yekrêziya kurdî ku berê li ser gotûbêj hatibû kirin wê nîqaş li ser wê werin girtin. Lê di vê mijarê de bi taybet wê ji ragihandinê re girtî be. Ji xwe di dawiyê de jî daxuyaniya dawî heye wê ji rojnamevanan re encamên heyî were eşkere kirin û tê payîn ku ev konferans jî rojekê berdewam bike. Belê yanî mirov dikare vê bêje rast e. Hemû kes amadekarî dikin partiyên. Siyasî Amadekarî dikin, di nava tevgerê de ne, komîteya amadekar lê ji wê zêdetir gel jî li benda vê yekê ye. Çavê gel jî li vê konferansê ka wê encamên çawa jî derkevin. Her kes bi mereqeke mezin li benda vê yekê ye û me got yanî rojek dîrokî ji ber ku her kes bendê ye wê çarenûsa gelê Kurd yanî encamekê bigire wê ber bi serkeftinê ve here. Bi vî awayî mirov dikare bêje amadekariyên têne kirin lê şande niha li ve derê hazir in tenê şanda YNKê hîna heta niha negihiştiye Rojavayê Kurdistanê. Gelek gelek spas nûçegana me Cûdî Elî. Li gel me amade bû saet xweş ku te bi awayekî berfereh têkildarî Konferansa Yekîtiya Neteweyî ya Gelê Kurd Rojavayê Kurdistanê taybet bi me re parve kir. Gelek gelek spas.